Xwedê Teala bi Pêxember aleyhî selatu weselam re dibêje, Fezekkir bil Qur'anî men yexafu we'îd. Qur'anê ayetê wan re bêje. Di Qur'anê de Xwedê Teala çi ser cenetê û cehennemê şûre dike. Ser însanî ku ji to xwe xelas ke rê qiyametê bi wan re bêje. Îhanê ditirse î dixwaze xwe dûre êxê. Li eno ku însanî ku ditirse ji Xwedê Tealan ew li riya ke digere ku ji to xwe xelas ke. Xwedê Teala me ji wan însanan bike. Hinek ayet Xwedê Teala me re dibêje kê rê qiyametê werga bibe. Wellahî kê bibe. Bi wî nêvî Xwedê Tealan va ayetê em dibêjin, va Quranê em dixwînin ku çi tê de gotî kê werga em bi çavê xwe bibîne rê qiyametê. Xwedê Teala çi dibêje? Welillezîne keferû birabbihim ezabû cehennem we bi'sel mesîr. Îhane kifir bûyî bi Xwedê Teala. Î îna nekirî axret hê. Î îna nekirî hesab hê. Î îna nekirî ku pêxember hê. Î îna nekirî ku cennet û cehenime hê. Cî wan êre Xwedê Teala dibî. We bi'sel mesîr ey ciyekî ney rindî ney xweş e Xwedê Teala dibê ciyê wan e. Ewna çi dibêje Xwedê Teala dewamê ayetê, Îza ulqû fîha ku çebûne êr semi'û leha şehîqen we hiye tefûr çe kirine êr dengek bi wî arî dikeve. Bînê gunehan bêjin wey tiştekî aveke didî ser êr dikele bulqebulqê xwe tê. Werga ew ara dikele gelê misilmanan. Tekadu temeyyezu minel geyz. Ji qehran re wextê ku ew însanî kifir bûyî bi Xwedê Teala, ji rî heqê dagerî, qûtî xwe fehm nekirî, bi guhê xwe nebîstî, çe dibe îr, ew ara diqehere û ji to Xwedê Tealan kifir bûn û hesabî vê rê nedikir. Kullema ulqiye fîha fewcun. Ku her ku grûpek dikeve îr, her ku miletek dikeve îr, se'elehum xezenetuha, ew malikî îhanî li ber arî cehenimê. Ewa ji wan pirs dike, Elem ye'tikum nezîr? Ma qe kesî wan hişar nekirin? Ma qe kesî bi we re negot cennet û cehenime hê? Qe kesî we re negot ino vê fi'lê xerab mekin û î fi'lê xerab bike va ciyê xwe ye. Wê bêjne, Qalû bele qed caena nezîrun fekezzebna Hinek hatin bi me re gotin em hişar kirin bes me got win direwçî in. Win derewan dikin. Tiştekî werga tune. Ve qulna ma nezzelallahu min şey in entum illa fî dalalin kebîr. Me got Xwedê Teala tiştek danexist, tiştekî werg tune. Wina şaş in. Wina şaş in her îşî xwe me meynin. Bînê gunha milet dibêje pir, divê tiştek li wê dinê tune, kî çî û hatiye. Xwedê cehennemê îhane di cehennemê de çi dibêjin? Ve qalû lew kunne nesme'u ew ne'qilu ma kunne fî eshabis se'îr. Got heger me fayde ji va guhê xwe bidiyana. Xwedê Teala va guha dayê te pê te bibîsî. Tiştê ku fayde li te dike pê bibîsî. Ew ne'qîlu ku me fehm bikira va hişan ji dane te pê te bifikirî. Ewna çi dibêjin me fayde ji va guhê xwe nedîn û me fayde va ji hişê xwe nedîn, fayde ji va guhê xwe nedîn û me fayde va ji hişê xwe nedîn, fe'terefû bîzenbihim ku eme şaş bûn, me heqî û neheqî ji hev dernexist. Em rê batil da çûn, me riya heq terikan, Xwedê Teala dibî ehlî cehennemê, fesuhqen li eshabis se'îr, eshabis se'îr ê ehlî îr in, febu'den ew dûre me bê, dûre giyan bê. Niha ku em dibêjin, Ya Rebî tu arê cehennemê dûre mexe, ewna jî wê jî Xwedê Teala di Quranê dibî, febu'den ey dûr kevin ehlê cehennemê, ehlê îr. Feheger ji ku em dixwazin faîdakê bibînin ji va ayetana, em we'zê dibêjine va kelamê me ku î ditirsê ji qiyametê hesabî îr dikê wê xwe dûre wî arî cehenimê xê faîdê bîbinê bi guhê xwe bibîsê heqî bi hişê xwe jî fehm bikê ku pê xwe xelas kê. Fe ya Rabbî tu me ji ehlê cenetê bike nekî ji ehlê cehennemê. Fe ya Rabbî tu me ji ehlê cenetê bike nekî ji ehlê cehennemê.